Gudar nêca hûn ê parêznameya Serokê Gelê Kurd Abdullah Ocalan ya bi navê Parastina Gelekî ku ji Dadgeha Mafê Mirovan a Ewropayê re nivîsandibû guhdarî bikin. Giraniya sîstemê ya ser cîhana zarokan rewşa giştî nîşan dide. Zarokên di cîhana xeyalan de dijîn ji binî ve berovacî hesabên sarên sîstemê ne. Zarok û kapîtalîzm bi hev nakin. Yextiyar zarokên pîrbûyî ne. Rûspî û zanayê berê yê hurmet didît ji bo kapîtalîzma hevdor re barekî giran e, hebûneke bêkêr e. Zarok mumkûn e bêne mezinkirin û bi kêr werin. Lê yextiyar wê ji ber ku bimirin ti qîmeta wan nîne. Di şexsê yextiyar û pîr de civak ji pîrozbûn û mezinahiyê tê kirin. Wexta yextiyar li mala pîran tê danîn bi qasî zalimtiya sîstemê, bêmanebûna wê û rûyê wê yê kirêt bi hemû aliyê xwe ve eşkere dibe. Pirsgirêka yextiyaran bi xwe jî pir bi hêsanî dikare ispat bike ku ev sîstem ji bo civakê hewce nake. Di vî warî de têra xwe îşaretên pirsê hene. Tevî ku mirovên li metrepolên kapîtalîzmê ji her tiştî têr bûne, mirovê hawîrdorê ji her alî ve di nav tinebûn û birçîbûnê de ne. Taybeta sîstemê ya kara zêde, diyalektîka di navbera mirovê qelew û qes ê hema bêje hestiyên wî xuya dikin de pir berçav dike. Potansiyela nakokiyên di hinavên civakê de ji bo pêşketinê hema bêje nemaye. Yan zêde xwe dubarekirin û yan jî ji hevketina hin saziyên sîstemê mayîndebûna krîzê destnîşan dikin û ketina nav kaosê 100% ispat dikin. Wek di hemû bûyerên zincîrwarî yên xwezayê de xuya dike, dem hatiye xeleka zincîrê qut bibe. Pîvan û hukmên berê maneya xwe wenda dikin. Sazî ji ber ku fonksiyona we namînin bêmane. Dem hatiye ku qanûnên nû û saziyên ferz dikin rakin. Pirsgirêka ekolojiya civakî bi şaristaniyê dest pê dike. Civaka xwezayî bi aliyekî xwe civaka ekolojîk e. Eger hêza civakê ji hundir ve were birîn, wê têkiliya wê ya bi xwezayê re jî qut bibe û heta ji hundir ve bi awayekî awerte birîn nebe, pirsgirêka ekolojîk jî nabe. Ya anormal, watedariya di hemû pêvajoyên xwezayî de bi civaka şaristaniyê re maneya xwe wenda dikin. Mîna ku zarok ji pêsîra dayikê hatibe kirin. Meznahiya mejiyê hissî hêdî hêdî wenda dibe. Mejiyê analîtîk ê tim ji zimanê xweza û wijdan dûr dikeve, bi cîhana xwe ya li hev dihûne, her ku diçe nakokiyên xwe bi hawîrdorê re mezin dike. Tayê jiyanê bi xwezayê re tenik dibe. Şûnê fikrên mucered û Xuda digirin. Xwezaya afirîner cihê xwe ji Xudayê afirîner re dihêle. Xwezaya divê weke şefqeta dayikê were fêmkirin mora zalim li piştê tê xistin. Êdî ji bo mirov qehremanî ye ku çiqas karibe bi ser xwezaya bê zar û ziman de biçe. Heywan û nebat bi awayekî bêmêzîn hatine îmhakirin, ax, av û hewaya xwezayê hat gemarîkirin, civaka mirov ev yek weke mafekî xwe yê bingehîn hîn bû. Xwezaya hawîrdorê êdî miriye, mîna qadeke jiyanê ya dembihurî tê korkirin. Xweza ya hêviya bêsînor a xwezaya zindî ye êdî kor e, bêhurmet e, ji lod û gidîşeke madeyên çor zêdetir tiştek nîne. Ev têgihîştina xwezayê bi Rnesansê hat hilweşandin lê di nava civaka sîstema kapîtalîst de heta dawiyê li kedxwarî û îstismarê vekiriye. Sîstema kapîtalîzmê dixwaze fethkirina mirovatiyê bi fetha xwezayê temam bike. Bi her awayî îstismarkirina xwezayê heq dizane û vê yekê weke qabîliyetekê dihesibîne. Şoreşa pîşesaziyê û di encama paşê de sîgorteya xwezaya hawîrdorê avêtiye. Baş hatiye fêmkirin ku ya bêaqil ne xweza, sîstem bi xwe ye. Lê êdî dereng e. Hawîrdor timî îşaretên sos dide, dike qêrîn, hawar û dibêje ez êdî nikarim sîstema civakî ya heyî rabikim. Wexta mirov ji vî alî ve binere ya xuya dike weke ku sîstem ketibe neqeba kaosê û heta guftûgoya ekolojîk neke mane û avabûna civaka ekolojîk analîz neke şansê wê nîne ji kaosê derbikeve. Wexta sîstemên civakî têne nirxandin yek ji têgihîştinên ku divê mirov nekeviyê guloverkirina tarîfan e. Mînak, dema kapîtalîzm were tarîfkirin divê ne weke her tiştê civakê ne jî weke civakê bi xwe were dîtin. Encamên bi vî rengî heta dawiyê şaş in. Ji ber ku tu sîstema serdest nikare temamê civakê pêk bîne. Ew li dijî dualîteya diyalektîkî ye. Bêyî dijberê xwe pêş bixîne, pêşketinên yekalî, helwestên îdealîst û rastiyek in ku cihê xwe nînin. Berovajî texmînan, li derveyî sîstemên serdest qadên berfireh ên civakî peyda dibin. Li vir bermahiyên sîstema kevn, dijberên sîstema serdest û alternatîfên siberojê di zik hev de dihewin. Civak di nav liv û lebateke zindî de ye, hê zêde bi pêşdebirina hiqûq û rewabûnê veguherînê domdar dike. Ji ber ku têgihîştinê hêsan dike, mirov dikare sîsteman şematîk bike. Lê eger di şûna hemû rastiyan de were dîtin, xeter heye bibe sedema helwestên dogmatîk. Ji lewra divê mirov şematîzekirinê bi rengê rastiyê yê tevlîhev re yek nebîne. Nirxandina derbarê kapîtalîzmê de jî şematîzekirin e. Lewma gelek nuqte hene wê ji yekparebûna mijarê dûr bimînin. Hin alî dibe ku zêde hatibin mezinkirin jî. Ji ber vê sedemê em zêde li ser tarîfê rawestiyan. Ji bo nirxandin objektîf bibe, girîng e mirov di nirxandina pêşketina pêvajoya sîsteman de bala xwe baş bidiyê da ku ne pir alî kêm bimînin ne jî hin alî zêde werin mezinkirin. Ne bi awayekî qederwarî modela pêşketinê rast e, ne jî encam weke mecbûriyetekê bêne dîtin û pêşbîniya dema ayende bi awayekî kehanetwarî were kirin rast e. Navberên hiqûq û rewabûnên civakî kin in, mimkun e hêza manedanê were pêşdebirin û pê ve girêdayî avabûnê nû pêk bîne. Dîsa jî bêyî serî li şêwazekî qederwarî û kehanetê were dayîn, divê mirov sîsteman bi hêzên wan ên cewherî bibîne û maneyê bi awayekî berçav bi dest bixe ku ev jî ji bo bidestxistina agahiyê awantajeke ilmî ye. Lê belê felsefe û mîtolojî jî dikarin di dewlemendkirina maneyê de alîkariyê bikin. Pir eşkere ye, em ê nikaribin rastiyeke mîna civakê ku tekamila xwezayê hemûyî di hundirê xwe de hildigire bi qanûna fizîkê tarîf bikin. Ji ber ku em bi xwe jî parçeyek ji vê rastiyê ne, em ê nikaribin ji gelek tiştên nediyar birevin û ev rastî bi fizîka kuantumê hatiye ispatkirin. Ji neqeba Ronesansê tenê nirxên çûn sîstema kapîtalîzmê nehatin girtin. Ji amûrên wê yên gelek dewlemend bûn, ji bo avakirina civakên kolektîf peydakirina hêza maneyê ya hewce bû jî yek ji îhtîmalan bû. Utopyagerên destpekê, Campanella, Thomas More, Francis Bacon, hînê paşê Freud, Robert Owen û Proudhon gelek sîstemên civaka komîn difikirin û heta hewl didin cîh bi cîh bi rêk bixin. Dîsa di dema rohnîbûnê de gelek fîlozof derdikevin û li ser taybetiyên civaka nû diponijin. Şoreşên destpêkê timî berê wan li aliyê çep bû û timî aliyekî wan ê neqediyayî hebû. Sîstema kapîtalîst bi rewşa xwe ya rûniştî pêşnûmeya ti kesekî xwediyê fikrê nîne. Mufekîrên cidî, utopyayên civakî yên li pey diçûn hemû karektera wan kolektîf bûn. Roleke diyarker ji bo exlaq tê naskirin. Tevî vê yekê di serketina kapîtalîzmê de hêza kulta dewletê, giraniya heyî ya arîstokrasiya berê, pêşketîbûna çîna bûrjûwaziya nû ji dijberên xwe. û hin sedemên din ên objektîv bi tesîr bûn. Kesên doza civaka nû dikirin bi sedema hê gelek şopên civaka serdest a berê li ser wan hebûn, bikaranîna wan tê fêmkirin. Eger bernameya avakirin û hêza ramanê ya karibe hêza îqtidar-dewletê derbas bike tune be, her şerê bi îqtidarê re were kirin wê bibe lîstika quncik-zevtkirinê ya li şûna te ez û ji vê jî zêdetir wê maneya wê nebe. Li pey xenîmetê çûyîn ku bingehekî wê yê dîrokî heye, serwetên mezin ên bi keşfên cografîk hatin bidestxistin, bi keşfên ilmî ji manîfaktoriyê derbasbûna şoreşa pîşesaziyê, ji şoreşa siyasî hilperîkîna ber bi îqtidarê, ji dewletparêstiya merkantalîstî li navenda hêza netewdewletê bi cihbûn, ev faktorên bingehîn sermaye û kara di cewherê sîstemê de kom bûne ji serdestiya sîstemê re dibin. Di sedsala nozdemîn de sermaya bi şoreşa pîşesaziyê sîstematîze bû, bendewariyên utopyageran pûç kir. Ji lewra li dijî wê hewceyî bi teoriyeke têkûz û têkoşîneke xurt a siyasî hebû. Di vê qonaxê de pêxembertiya Karl Marx û Friedrich Engels derdikeve pêş. Di sîstema şaristaniyan de kapîtalîzmê 100% serketina xwe di sedsala nozdemîn de îlan kir û em dikarin karakterîze bikin ku pê re ramana dijber jî xwe bi awayekî sîstematîk pêş de bir û ket nav çalakiyên siyasî. Di bingehê her du tevgeran de jî Rnesans, rohnîbûn û şoreşa pîşesaziyê heye. Têgihîştina dînî serdestiya xwe wenda kiriye, têgihîştina laîsîzmê cihê wê zevt kiriye. Şoreşa zanistî û ekolên hunerî yên hemdem ji bo van pêşketinan perspektîf û pîvanê bidin xwedî qabîliyet in. Di nav ramanên dijberê sîstemê de jî ya ku herî zû pêşket Marksîzm bû. Karl Marx û Friedrich Engels Fikr û ramanên beriya xwe yên muxalif wek ekolên sosyalîstên utopîk bi nav kirin û destnîşan kirin ku di vê yekê de serdestnebûna kapîtalîzmê di warê hilberandinê de rola bingehîn lîstiye. Sîstema fikra wan bi determînîzmeke aborî ya hişk ve girêdayî bû û bi vê yekê ji her kesî cuda kirin. Sîstema ramanê ya diyalektîk a Hegel esas dîtin lê îdia kirin ku wan ew ji serberjêrçûnê xilas kirine û ew rast li ser lingên wê danîne. Polîtîka aborî ya Îngilîz û sosyalîzma utopîk a Fransî weke çavkaniyên xwe yên din destnîşan dikin. Di vir de ya para Almanya jî dikeve îlhama felsefîk e. Bêguman e li gorî dema xwe sentezeke xurt kirine. Di demekê de ku civakek bi sîstem li hemberî wan diçe serketinê, ew jî li dijî wê muxalefeteke sîstematîk bi rêxistin dikin. Ya rastîn ev hewdaneke mezin a hisa berpirsyarî û pêşbîniyê ye. Berhema yekemîn a van hewldanan Manîfestoya Komunîst e. Mîna bernameya partiyekê be hatiye amadekirin. Ji xwe di demeke kin de weke bernameya komînîstiyê yanî ya partiya wê tê îlankirin. Karl Marx û Friedrich Engels ji bo cihêbûna xwe ji sosyalîstên din bidin nîşan xwe weke sosyalîstên zanistî bi nav dikin. Pir eşkere ye li gorî dema xwe yê ku kapîtalîzm herî baş tarîf kirin ew bûn. Berhema sereke ya Karl Marx Das Kapital mimkun e mirovê weke tarîfeke mezin a kapîtalîzmê bibîne. Friedrich Engels di berhema xwe ya Kokên Dewletê, Mulkiyeta Taybet û Malbatê de analîza dîrokî ya civakê bi awayekî berfireh kiriye û hewl dane sîstemên ramanê temam bikin. Encamên sosyalîzma koka wê marksîst e ji salên li derdora 1850 û heta îro kêmasiyên analîzkirina sîstemê tevî şaşiyên wê rastiyên wê jî têra xwe eşkere kirine. Em ji bo analîzên sîstemên civakî baş nas bikin rûbirûkirina bi mînakên wan ên dîrokî re dibe ku bi kêr were. Manîfestoya yekemîn a em ji çavkaniyên nivîskî hîn bûne deh ferman in. Derketina Hezretî Mûsa ya ji koletiya seretayî ya Misrê formule dike. Bi qasî ku ji mezhebê Fîrewn Akneheton ê yek xuda, xudayê rojê îlhamê werdigire, ew qas dikeve bin bandora dînê pêşiyên xwe yên Yaweh Cihû. Bi deh fermanan dixwaze nîzamekî bide civakê, yanî qebîleya Îbraniyan. Ev manîfestoya tê texmînkirin. ku beriya zayînê di salên 1300 de hatiye eşkerekirin, bandora wê heta roja me ya îro tê zanîn. Beşê yekemîn ê pirtûka pîroz Ahdî Atîk kulliyateke li ser deh fermanan hatiye berferekirin. Ahdî Atîk di nava xwe de vediqete gelek beşan û bi manîfestoyên pêxemberên demên krîtîk bi awayekî yekpare digihîje heta Hezretî Îsa. Em weke duyemîn manîfestoya mezin dikarin Încîlê qebûl bikin. Încîl danezanek e ku li dijî Romeya koledar li ser navê feqîrên bindest û bêkaran hatiye weşandin an jî hatiye pêşxistin. Belkî jî li ser navê çînên bindest yekemîn gav e. Bi giştî li ser navê xirîstiyaniyê rê li ber encamên girîng vekir û bi qasî ku di dîrokê de îro jî bi bandor e. Bi qasî kevneşopiya pêxemberan xwediyê kevneşopiya ezîz û ezîzeyan e. Mîna ewliyayên Îslamê hê pir ders hene mirov ji van ezîz û ezîzeyan hîn bibe. Sêyemîn manîfestoya mezin a dîrokî Quran e. Hezretî Muhemed tevî çavdêriyên xwe yên di derbarê qebîle û eşîrên ereban de, şîroveyên xwe yên li ser Tewratê yanî Ehdî Etîk û Încîlê digihîne hevdu û dike mîna danezaneke şertan ya civaka feodal a serdema navîn. Ewropayê xwe li gorî Încîlê bi rêk û pêk dikir, Rojhilata Navîn jî xwe bi Quranê. Her çend ev bi awayekî dînî hatibû hûnandin jî ya rast ew e ku mirov van mînakan weke manîfestoyên çareseriyê yên civakê bibîne. Pirsa mirov di derbarê Das Kapitalê de bike ev e, Kapîtalîzm xira kir an jî hê xurttir kir? Heman pirsê em dikarin ji bo manîfestoyên sîstemên din jî bikin. Ji bo em mijarê zelal bikin, divê em hîmê pêvajoya diyalektîk, tez, antîtez û sentezê baş bidin fêmkirin. Weke min di serî de jî diyar kiribû, Di gerdûnê de taybetiya dualîstîk, parvekirina yekê li duduyan e. Di têkiliya madde-enerjiyê de yekîtî, weke ku ispat bûye, formula E, MC kare têra xwe rê nîşan dide. Enerjî weke hêmanê maddeyê dilivîne û vediguherîne xuya dike. Mirov dikare weke cewherê hê serbestbûyî jî tarîf bike. Di rewşa rohniyê ya bi lez de parçeyê maddeya jêqutbûyî, foton, Di cewherê xwe de enerjiya ji maddeyê qutbûyî ye. Wexta madde hemû dibe foton werdigere rohniyê. Radyoaktîftî vê pêvajoyê îfade dike. Lê dîsa jî dualîteya madde-enerjiyê rastiyek e. Di cewher de hemrengî pêşî li dualîtebûnê nagre. Ya weke sir maye ev e, yek, çima û çawa ber bi dualîteyê ve diçe? Meyla dualîteyê çi ye û çawa pêk tê? Îhtimaleke mezin e reng û şêwe dide hemû tevger û cihêrengiya di nava atomê de diqewime. Li gorî lêkolînên dawiyê bi awayekî dûr aqilan pir bi lez û piçûk avabûnên parçeyan û avabûnên wan pêvajoya atomîzebûnê diyar dikin û bi vî awayî tê fêmkirin ku molekulên atoman pêkanînên molekulan, element û pêkanînên cuda derdixînin holê. Îhtimal heye di vê de rewşên manyetîk ên cuda jî rolê dilîzin. Em vê pêvajoya di xwezayê de dikarin li civakê jî biceribînin. Her çend hiqûq û qanûnên civakê cuda bin jî di heman sîstemê de tevdigerin. Em bi awayekî berfireh dizanin veguherîna sîstemên civakî jî ji yekê ji klanekê zêde bûne. Em dizanin ji klanê civaka hiyerarşîk, ji wê jî civaka dewletdar û heta kapîtalîzmê awayên cihêreng pêk hatin. Di diyalektîkê de divê mirov têgîna dijberan rast fêm bike. Ji du aliyan yek a din tine nake, xwe bi aliyê din bar dike, hê ber bi jor ve diçe û vediguherîne şêweyekî din. Eger em wer şîrove bikin wê îmkanê me zêde bibin ku em rastiyan baştir fêm bikin. Lê di vê mijarê de nuqteyeke din a girîng ew e ku veguherîna dibe li ser xeteke dûz û raste rast pêk nayê. Veguherîna dijberan bi şêweyê A X B wek heviya A B'yê nîne. Ev formula mantiqê klasîk dikare ji bo neqeb û parçeyekî kin ê demê were qebûlkirin. Di cîhana bûyeran de veguherîn zêdetir bi çiv in, helozonwarî ne, bi şax in, carnan hêdî û carnan bi lez in. Ji ezelî ebediyê wêdetir di kêliyan de taybetiyên xwe yên ebedî hene. Her wiha mirov dikare qebûl bike ji xetên dûz heta guloveriyê bi neqebên kaosê taybetiyên diguherin hene. Wê wextê eger dijberiyek li beramberî kapîtalîzmê derket û ji bo avakirina civaka nû yanî sosyalîzmê heta wê tinekirina kapîtalîzmê be, ev tenê dibe faraziyeyeke mucered. Rastî bi xwe pir cuda ye, pêkhatinên wê jî pir cuda diqewimin. Sîstema sereke dikare dijberê xwe bihelîne bike mitîngeh, Dikare bike hevpar, bi hêzeke pir hindik dikare li ser rêya tekamulê veguhere. Dikare bi tundî bişikê û bibe amûrê sîstemeke nû. Em ji bo bûyerên li ser xeta Marksîst qewimîne dikarin bibêjin di warê teorî û pratîkê de jî di nav kapîtalîzmê de heliyane. Ji sê mila ve helandin pêk hatiye, demokrasiya sosyal, sosyalîzma reel û rizgariya netewî. Em nikarin bibêjin kapîtalîzm jî di van sê milan an jî rastiyan de hîç neguherî. Bêguman guherînên girîng bûn, guherînên gelek lîberal bûn. Lê sîstemê bi saya van guhertinan karîbû hê jî temenê xwe dirêj bike. Em nikarin vê yekê bi dij şoreşê rave bikin. Mijar hê jî kûrtir e. Bi taybetiyên bingehîn ên sosyalîzma hatibû qebûlkirin têkildar e. Belê, we parêznameya Ocalan ya bi navê Parastina Gelekî guhdarî kir heta beşeke din dem baş.